Li stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me yê hêja li her derî dem baş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr sisê ye. Fermo ser nûçe. Li bajarê Qamişlo Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê mangirtinek li dijî binpêkirinên di derheqê mafên mirovan de tên kirin li dar xist. Li bajarê Haken yê Elmanyayê jî rêxistina Amnesty ya Navdewletî çalakiyek ji bo girtiyên Sûriyê di zindanên rejêm û PYD'ê de birêk xistin kir. Li Zaxo rêxistina PDKS'ê pêşwaziyek germ li serkirde Ebdurehman Apo kir û aliyekî din jî şandeke serkirdayetiya PDKS'ê bi beşdariya Apo beşdariya malbata şehîd Lîwa Xalid Mûsilî kir. Dem baş. Bi bûneya sala hefteyî ya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan, li bajarê Qamişlo Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê mangirtinek li dijî binpêkirinên di derheqî mafê mirovan de tên kirin bi taybet miletê Kurd li dar xist. Bi helkefta hatina Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan îro li bajarê Qamişlo Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê mangirtinek cemawerî ji bo binpêkirinên ku di derheqê mafê mirovan de li Sûriyê bi giştî û Kurdistana Sûriyê bi taybetî li pêş baregeha Netewên Yekgirtî li Qamişlo li dar xist. Di mangirtinê de sloganên ku daxwaza rawestandina binpêkirinan di derheqê mirovan de dike li gel alên Kurdistanê hatin bilindkirin. Di mangirtinê de beşdarbûyan daxwaza mafê gelê Kurd jî kirin. Em temam dizanin ku îro derketina me ji bo mafê miletê Kurd e, ji bo çareserkirina wî ye, ji bo jiyanek xweştir di jiyanê de ye. Ne ji bo xatirê ku em dijî hev bisekinin yan em şerê hev bikin. Di heman demê de gotin ji aliyê Fesla Yûsif endama Desteya Serokatiya ENKS'ê û Sekretera Partiya El Wehdê hate pêşkêşkirin. بيان الى الرأي العام بمناسبة الذكرى السبعين لليوم العالمي لحقوق الإنسان. في العاشر من شهر كانون الأول من كل عام يحتفل شعوب العالم ومعهم أبناء الشعب الكردي باليوم العالمي لحقوق الإنسان. هذا اليوم الذي أقرت فيه الجمعية العامة للأمم المتحدة الإعلان عنه في عام 1948 بعد معاناة بشرية طويلة من الجرائم التي ارتكبت بحق الإنسان وخاصة خلال الحربين العالميتين الأولى والثانية. هذا الإعلان الذي تضمن المبادئ والحقوق الأساسية لمواطني جميع الدول بصرف النظر عن انتماءاتهم القومية أو الدينية أو الجنس أو اللون. وعلى الرغم من أهمية الإعلان والنضال الدؤوب من أجل ترجمة بنوده لحماية الإنسان وصون كرامته، لا تزال البشرية تعاني وطأة الظلم والانتهاكات السافرة والجرائم المتنوعة في العديد من الأماكن، وتأخذ المرأة نصيبها الأوفر منها. وتقوم هذه المجموعات بمسمياتها المختلفة بانتهاكات خطيرة تتنافى مع كل القيم الإنسانية من قتل وتهجير وطرد أثواب. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ew mangirtin li pêş avahiya Netewên Yekgirtî li cadeya Siyahî li navenda bajêr li dijî binpêkirinên metirsîdar di derheqê mafê mirovan yên ku miletê Kurd û pirsa Kurdî raserî wê tên ku armanca pirsa netewiya Kurdî dike encam da. Li bajarê Haken yê Almanyayê rêxistina Amnesty ya Navdewletî çalakiyek ji bo girtiyên Sûriyê di zindanên rejêm û PYD'ê de li dar xist. Li gorî ku çalakvanê Kurd Şepal Îbrahîm endamê Ofîsa Sûriyê ya Amnesty belav kiriye, çalakî bi bûneya sala heftê ya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan hatiye encamdan. Tê de wêneyên girtî û binçavkiriyên Kurd û hin girtiyên Sûriyê di zindanên PYD'ê û rejêma Esed de bi beşdariyeke cemawerî ji Kurdên li Almanyayê dimînin hin kesayetên siyasî, çalakvan û malbatên girtiyan birêve çû û daxwaza azadiya girtiyan û diyarkirina çarenvîsa wan hat kirin. Ji wêneyên ku di wê çalakiyê de hatine hildan, serkirdeyê Kurd Behzad Dorsen, endezyar Hisên Îso, çalakvan Emîr Hamid, medyakar Ferhad Hemo û gelek girtiyên din yên Kurd û yên Sûriyê hebûn. Rêxistina Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya li Zaxo pêşwazî li Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya kir di ahengekê de ji bo Apo ji aliyê heman rêxistinê ve hat xelatkirin. Amadebûyan dilxweşiya xwe bi azadbûna Apo diyar kirin û hejmarek gotin jî hatin pêşkêşkirin. Yek ji kurê rêbaza bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir li nav hewa de amade bûye. Piştî zorîk û zehmetîk li ser destê mixabin navê Kurd li ser e. Lê wek miletê me tê xuyakirin nûnerê rejîma Beis li Rojavayê Kurdistanê. Xêrhatina têkoşer Mamosta Ebdirehman Apo dikin. Hêviya me ew e ku ew têkoşerên heta niha di zindan û girtîgehê PKK'ê de ne, ew zindan bên azadkirin. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya Ebdurehman Apo li gel şandekê ji serkirdayetiya PDKS'ê ku ji endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya Mihemed Emîn Ebbas û Ebdilkerîm Mêranî serbarî hejmareke din ji serkirdeyên Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya pêk dihat seredana malbata şehîd Lîwa Xalid Mûsilî bavê Umer yê ku di şerê berevaniyê de beramberî çekdarên Heşda Şe'bî şehîd bûbû kirin. Şanda Serkirdayetiya PDKS'ê li bajarê Zaxoyê Herêma Kurdistanê bê pêşwaziyeke germ ji aliyê malbata şehîd ve li wan hat kirin. Şehîdê Lîwa Xalid Mûsilî her wiha hevalê nemir Mela Mustefayê Barzanî bû, di şoreşa Eylûnê sala 1961 de beşdarî kiribû. Grûpa kar ya taybet ji bo Sûriyê li Enqerayê bo cara siyem civiya û soza diyarkirina nexşerêya bajarê Minbic ta dawiya vê mehê diyar kir. Roja heftê çileya pêşiyê 2018 li Enqerayê grûpa kar ya Amerîkî-Tirkî li ser astê bilind Berpirsên pilebilind li her du wezaretên derve û berevaniyê yên Tirkiye û Amerîka ji bo gotebêjên zêdetir li ser aramî û ewlehiyê di rewşa Sûriyê de li paytexta Tirkiyê li Enqereyê bû cara siyemîn civiyan. Her du aliyan serwerî û serbixweyî û yekrêzî û selametiya herêmî ya Sûriyê tekez kir û piştrast kirin û giringiya pêşveçûna çareseriya siyasî ji milmilaniya Sûriyê re li gorî biryara 2254 ya Encûmena Ewlehiya Navdewletî bi cidî dupat kirin. Her du aliyan pabendbûna xwe ya hevbeş dan diyarkirin ji bo pêşkêşkirina alîkariyên mirovî ji bo kesên hewcedar li Sûriyê û pesnê yektir dan li ser kar û xebata wan di Sûriyê de. Amerîka û Tirkiya dan zanîn ku dê bi hemû awayekî şerê terorê bikin û hemû rengên wê ku ji nava Sûriyê û derveyî Sûriyê tê. Û her du aliyan di civînê de soz dan ku heta dawiya vê salê dê nexşeriya bajarê Minbicê bi dawî bînin û dê karên hevbeş ji bo danîna nexşeriya bajarê Minbicê bikin. Welatên Amerîka û Tirkiyeyê hevparî yek in û dê bi hev re li hemberî hemû hewlên ku dijî berjewendiyên wan li Sûriyê de rawestin bi hev re û rê li pêşiya wan hewlan bigirin û dê mîna du welatên hevpeyman kar di Sûriyê de bikin. Di dawiya civatê de her du aliyan erê kirin li ser pirkirina civînên Grûpa Kar ya taybet bi Sûriyê û biryar dan heta Şubata sala 2019 civînekî din yê Grûpa Kar ya taybet Sûriyê li Washington jî encam bidin. Lehengiya serdem ya topa pê li Kampa Domîz bi piştevaniya rêxistina Harîkar dest pê dike. Ew lehengî bi beşdariya 46 tîmên topa pê tê lidarxistin. Ew lehengî armanc jê belavkirina hezkirin û rêzgirtinê di navbera penaberan de ye û dê sê hefteyan berdewam bike. Taban ev dewrî, dewriya ku merkeza serdem a Harîkar pê rabûyî, 46 ferîq bûn. Xayeta me ji vê dewrê em mihebetê û kêfxweşbûnê û îhtîram û exlaq têxin nav labê xortê xwe nî riyada. 46 ferîq lîstin bi diriya zîhab û îyab re bû. Man 23 ferîq li cem me. Ana dewra di duayê. Taban ana em di mubarakê de ne. Mubara Rodaw û ferîqa Koçerat ji ferîqê her du ferîqê gelekî baş in. Yanî mero zanê û li ber mubarê ye. Wê dewam bike heya ev dewra hin jî xelas be. Dûre dewrik di heya teqrîben em bigê nîhaî. Yanî teqrîben şoxlê di sê heftiya hîn jêr divê heya xelas be. Rojê din bare ne di do û sisê ye. Saet di do saet sisê. Em hêvî ne her kesî ku kêfa ji rêya dar bê bê van dera. Taban wego me wila wê û taliya wê ino ehem şî ev xortê me nî ku nih rabûne bi bihisin ino exlaq. Berî ku bulten bi dawî were dubare em ê ser nûçeyan bêne bîra we. Li bajarê Qamişlo Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê mangirtinek li dijî binpêkirinên di derheqê mafên mirovan de tên kirin li dar xist. Li bajarê Haken yê Almanyayê jî Rêxistina Amnesty ya Navdewletî çalakiyek ji bo girtiyên Sûriyê di zindanên rejêm û PYD'ê de birêkxistin kir. Li Zaxoyê Rêxistina PDKS'ê pêşwaziyeke germ li serkirda Ebdurehman Apo kir û aliyekî din jî şandeke serkirdayetiya PDKS'ê beşdariya Apo bi behîdariya malbata şehîd Lîwa Xalid Mûsilî kir. Her şad û bextewer bin.